Yanî wate Fesla Xan hûn dixwazin ev rêkeftin rast e di navbera we weke encûmen û PYD de hatiye kirin lê hûn dixwazin aliyên din jî ên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê jê pêpar nebin, şirîk bin di vê nêrînê de? Belê bêguman ev nerîna me wek Encûmana Niştimanî Kurdî her wiha nerîna PYD'ê jî bes belkî her yek ji me bi awakî bi şêwakî em dixwazin em çawa em xelkekê bikin şirîkê vê nerînê. Ê me wek encûman ji xwe me destpêkê dijî me gotî me got ti pirsgirêka me bi kesî re tune partiyê me siyasî Kurdî ê ku îro hene. Me digot pirsgirêk PYD rey me çareser kir. Ana em dibêjin ev partiyê me siyasî divê ev nerîn wek dibêje ew jî tê de beşdar bin şirîk bin. Vêca Fesla Xan cudahiyeke nêrînê di navbera we û PYD de heye li ser şêweyê çawa ev aliyên din bibine şirîk? Belê hinkî cudahî di nerînê me de hene ji vî alî de. PYD dibêjî em ê herin konferanskî û em xelkekê bi giştî em vexwendin bikin û em vê nerîna xwe siyasî li ser xelkê xwe bixwînin, partî û kesayet û xelkê xwe em bi giştî kom bikin li konferansekî, konferanskî netewî, kurdî ew nav lê dikin û em vê nerînê bixwînin û em her wiha li nerînê xelkê xwe jî guhdar bikin û em dûr em ji wî mutemerî em elan bikin em bên ev nerîn bû a xelkê me. Belê. Hûn weke encûmen çawa li vê meselê temaşe dikin? Em wek encûman em dibêjin ji xwe ji destpêkê jî ev mesela kongir ê me yanî tiştekî nuh hat yanî terh dibe li ser me bi rastî. Ji mêj di wana digo yanî Terefê PYD'ê digotin me erê nedikir. Yanî mesela konferans em ne gelekî pê re ne. Em dibêjin li dinyayê gişî partiyê siyasî ew ê ku siyaseta datînin û ew ku ê nûneritiya miletê xwe dikin. Em jî wek partiyê kurdî em îro em dibêjin wexta em hemû partî bibin xwediyê vê nerînê bêguman xelkê me miletê me wê piştgiriya me bike. Yani em nehew em nabînin ku wê ti sûde ji konferanskê ji mutemerkê hebe em herinê berûva jî vê em dêjin em herin em ê di konferans de heger em vê nerînê li ser xelkê xwe erd bikin her yek nerîna xwe bêje her yek Pêşniyarekê vê jî em ê vegerin Murabba el Ewel em cardî yanî metirsî heyî ku pirsgirêk ji min derkevin em ev tiştê ku me Weke ku rêkeftin ne bi serî be yanî careke dî wê ew rêkeftin bê gotûbêjkirin. Heke herê kongreyekê. Em dibêjin ême nerîna me wek encûman em dibêjin car di partiyê me siyasî kurdî ê guhnin e cê rêzê ne ji xwe divê nerîna wan jî hebe divê erdî ser wan bibe ka Tiştek kêm zêde heta ku ev nerîn Wate Fesla Xan bi zelalî hîç astengiyek li pêşiya rêkeftinê nemaye, rêkeftin bi temametî hatiye kirin, xala ku nahêlê heta niha ev rêkeftin bê ragihandin, tenê cudahiya nêrînê ye di navbera we û PYD de ka wê di riya konferansekî de bê ragihandin yan wê Bi navbera we de we aliyê ku we li ser rêkeftinê erê kiriye hûn ragihînin. Ême roja ku me li hev kir li ser nerînê jî, yanî sedema ku di wê rojê de me ranegihand jî ji xelkê xwe re me got ê Frensî bi rastî ne li vir bû, nûnerê Frensî ne li vê gelkê bû. Me got ê Frensî gelkî bi me re westiyayî û gelek civat bi me re kirine. Em dixwazin ku wek Amerîkan hazir bin, Frensî jî hazir bi xurtbûnekê di nerîna me Piştgiriyekê ji xelkê me û miletê me û van daxwazê me tê kirin. Em li bendî ê Frensî man. Ana hevalê me, biraderê me PYD doza vî kongrî dikin. Ana em em dibêjin yanî her wê mexrecek jêr hebe. Belê. Yanî hûn niha hewel didin wê çareser bikin çawa ku formek were dîtin ku ev rêkeftin bê pirsgirêk di nav we de bê ragihandin. Belê bêguman em her du alî jî herîs in, encûman jî herîs e, terefê dî PYD herîs e. Em ê karibin ez bêjim di rojnî nêzîk di car di jî em çareserîkê mexrecikê ji vê Wate tu roj ji bo ragihandina vê rêkeftinê nehatine diyarkirin heta ev çareserî bê dîtin û hevpeymanên we yî navdewletî Emerîkî û Ferensî beşdar bin bê ragihandin. Ez dibêjim ji xwe nakokî di nav me ê siyasî nemane û ew nerîn wan li ser her du aliya me li ser erê kiriye û ê li erdî ser partiyê me siyasî jî bibe. Bêguman yanî tiştê ku me danî ne daxwaz jî ne ê terefkî ne, ne ê encûmanê ne, ne ê PYD'ê ne daxwaz nî ê kurdî ne taybet. Ez bawer im yanî Çi partiyê me ku vê nerînê bixwînin wê erê bikin li ser. Car di jî wexta ku gotinek hebe, nerînek hebe wê zengîntir bike û xurttir bike.